استخوازم ازی مزل خواب دینم بچم سر مزل نسیبه ji sala 1994 de li hevjînê xwe îsan harandigere. Îsan li ber deriyê mala xwe li Amedê hatiye binçavkirin û ji wê rojê şûn de tu agahiyek ji Îhsan nehatiye girtin. Ta ku îtirafkarek behsa çîroka Îhsan kiriye. به سالانه هم دیگره نگره عصیه خواه ندینن من عصیه خواه ندیم مینا هر انسانی چقاس دردی کی و ایشی که گرانه آنجا خودی زانه و خودی دکشینه قیزا من او چاق چارمه بون قیزم آنا 30 سالینه طور نمیچه بونه طور نمیشم راچه دده کانه yani enkarım bersifdim. Nesîbe yek ji beşdarên dayîkê Şemiyê ku 798 heftene li Amedê bi pêşengiya komela mafê mirovan, malbatên windayan an jî kuştinên ku kiryarê wan nediyarin, doza dîtina windayan û cezakirina kiryaran dikin. Em ê heta ku aştiyek bi rûmet bibe û wenda werdîtin û hesab werdayîn em ê vê çalakiyê xwe berdewam bikin. Em tev malbatan in, em ê malbata jî tenê nehêlin. Li salê notî de nêzî 1500 Kurd piştî ku hatin binçavkirin winda bûn. Faîlê wan leşker an jî polîsin. Lê dozên ku hatin vekirin tu kiryar nehatin cezakirin. Yek ji wan dozan, doza dargeçêtê ku li ser windakirina heft gundiyan hatbû vekirin bû. Li çarçoveya hefteya tekoşîna li hember windakirina binçavan de dokûmenter fîlmek ku li ser doza dargeçîtê hatbû çêkirin li Amedê hate nîşandan. Derhêner Berkebaş bi piştevaniya navenda Hafızayê bi Enîskö Sepenra berê kameraya xwe daye ser çîroka Davut Altunkaynakê 12 salî ku Davutê biçûk jî bi nava heft kesan da li dargeçîdê hate hundakirin. Çok zorlu bir mücadeleyi. Em bahsek tekoşînek pir zehmet dikin. Ji ber biryarên neadil, ên dadgeriyek ne karîger. Hemî rêyên yasayî a ji bûna tekoşîna edaletê hatin girtin. Ji bo lêgerîna edaletê di nav çar dîwarên dadgehê de asê nemîne, ji bo ku mirov bibînin û fêm bikin, me ev fîlm çêkir. Bu filmi yaptık. Hêja gotinê ku doza dargeçîdê 5 salan dewam kir. Lê wekî gelek dozên ku fermandarên leşkeran hatin sûcdarkirin, bêceza bi encam bû. Li Dargeçît, navçeya Mêrdînê ango bi Kurdî navê Kerboranê li gel Davut Altunkaynakê 12 salî heft gundî li sala 1995 de ji aliyê cenderme hatine girtin û piştî binçavkirinê ji wan tu xeberek nehatiye sendin. Digel ku şahîdê zindî hene, ew di bin çavan de rastî îşkenceyê hatine. Ta ku li ser îxbarek di sala 2012 de li gundekî Kerboranê bîreka ku 120 metre kûrê hestiyê heft gundiyan hate dîtin. Temaşevanên Amedê li ser fîlmê hêst û nêrînên xwe wiha parve kirin. 85 milyon merivê ve hemwelatiye ve devletê herkes zanî ki van kujera rast e o feilê wan jî ê ku navê wan dê dosyê derbastir. Em vê hemû zanin wekû film jî belgefîlmê tê gotin van êş û kula nayîn ji bêr kirin. Yani kayıp dibe, şey dibe, hunda dibe, pır zora. Her zaman beri letkavê te dibe ya Rabbi. Kaybê min e tê malê, ya hundayê min e tê malê, ya şehîdê min e tê malê. Yani insan ji vî havayê her daim çavî deriye. Dokûmantera Dargeçît di Festîvala Fîlman ya Stenbolê de weka fîlma herî serkeftî hate xelatkirin. Xecî Canfarqîn, Deng Amerîka, Amed.